Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilman, wextî Pêxember aleyhî selatu ve selam tiştek didî, mewqifek didî, ew karek nê mileta didî, derdikete ser minberê digot çi ra va mileta wanî dikê, çi ra vî karî dikê, ewana hişar dikirin. Niha jî em jî dîbinin va riyan ti dinêrî dikane ti jin e. Hediyan dikirin, gulê sor dikirin, sebî çi dibê wela îda hezkirinê ye. Ew riya hezkirinê ye. Îdul Hub e pê re dibêjin. Çardî mehî Şubatê çi re we va fi'la ji kur anî. Em werine ser Quranê û sunnetê. Eceb va Xwedê Teala vî karî razî ye. Eceb Pêxember aleyhî selatu we selam ti hedîs li ser hene. Madama em misliman in em kê gor îslametê herin. Kîmligê me, nifûsê me misliman tê de yazmiş kirî tê gor şerîetê îslametê herî. Xwedê Teala di Quranê de dibêje, El-yewme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'metî ve radîtu lekumul îslame dîna. Min dînî we kamil kir hîro. Ti kêmayî tê tune. Min şerîeta îslametê ji we re nê we da hîşt ku hûn we pê wê şerîetê herin. Ew şerîeta ku Xwedê Teala ser kê hesîb te re bike, ez bi wê şerîetê Xwedê Teala lê razî me. Bi dînî Îslamê em vî fi'lî hûn vê îdê çê dikine ji kur anî we. We ji kur derxist sebî çi û Îslamet didî hezkirinê haşe. Rû rû hez bike. Bes tu zanî sebî çi îhtîfalê ew vê munasebeyê vî vê rûyê pî îhtîfal dikin gulan neh tu zanî sebî çi ye. Va du şexs hebûn. Qîzik û kurkekî bûn. Ji hev hez dikirin. Hev rivandin yanî fi'lê pîs kirin û zînakarî kirin û hatine kuştin. Di wê rê de milet çi kir? Va fi'la derxistin. Got mane pê walla milet wî îhtîfal bike walla vî karê xweş e. Karê qîzê xelkê birivînî xweş e. Qîzê xelkê hez bikî xweş e. Kî ser namûsê xwe qebûl e ino xelk ji xwişkê îsên jî hez bike û ji filanê îsên hez bike. Kesî ney razî ye. Tişto razî yî tu ê xelkê bikî. Binî ku însan ser nefsê xwe tiştan ne razî bê welê xeyrî xwe jî ne razî bê gelê misilmanan. Ê dixwaze ku fi'lê pîs û nerind ê mileta bela be, Xwedê Teala divê ezabekî mezin min jê re hazir kiriye. Pêxember aleyhî selatu weselam dê, Men teşebbehe bi qewmin fehuwe minhum. Kî ji miletekî hez bike, ew xwe bînê wan bike, ew ji wan e. Î tu ji kê hez dikî? El mer'u ma'a men eheb. Tu ji kê hez bikî tu wî re yî. Tu ji dînî îslametê hez bikî, tu ser herî tê bi dînî îslametê muhasebe bê herî cennetê. Bi pêxember aleyhî selatu weselam re yî, bi sehabiyan re yî. Ema xwe bînî gawiran bikî, bînî însanî fasiq bikî, ji însanî rê derketî xwe bînî wî bikî tu bînî wî. Ava îde ji Quranê. Ti dinêrî va riyan wê milet herê mehelle gê ti jin e. Dilan dikirin, gulan dikirin, filanan dikirin. Ji pîrê xwe re dikirin, ji qîzê xwe re dikirin, qîz ji filê re dikire, xort ji qîzikê re dikire. Va ji we re ku da? Îslamet bi nêv ma gelê misilmanan. Bi nêv bes em misilman in. Ka îslameta me? Ka şerîeta me? Em gor çi darine? Wellahî ne gor Quranê û ne gor hedîsê em darine, em gor hewayê nefsê xwe darine. Ger divê ez misilman im di kîmligê de û nifûsê de bi nêv misilman im. Werî şer şerîetê jî tiştek din ne. Pêxember aleyhî selatû weselam got, Wê zemanek were wina pê însanê nerind hene, xerab herine. Çi fi'lî wan ê pîs be wana bînê wan bikine. Keno îslamet didî hezkirinê ye. Ro ro ji pîrê xwe hez bike. Ro ro hediyê ji pîrê xwe re wine. Ro ro xweş kilmê xweş bêje. Ro ro ji zarê xwe hez bike. Ro ro xwarinê bi wan de, ro ro kêfê wan xweş bike. Ti dînî me de kêmayî heye ku me heta ku me îdek derxist. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê. Men ehdese fî emrina hâzâ mâ leyse minhu fehuve redd. Kî tiştekî zêde hûne dînî me em qebûl nakin madame emrê Pêxember aleyhî selatu weselam ser tune ye. Pêxember aleyhî selatu weselam dê dînî me de di îd hene, îdê rojê û îdê qurbanê. Û me tiştne derxistin, îda riya zewicayî, îda hezkirinê û îd mîladê zariyan û ê filanan. Subhanallah! Wê Xwedê Tealan hesêb me re bike fetûba lilxureba. Tûba di wê dareke cinetê ji wa însanan re ew ê ku ser vê îslametê û ser vê sunnetê Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşin ku bid'et dibînin, dalaletê dibînin, yaxlişê dibînin, karê nerind dibînin, xwe dûrê dixin. Xwedê Teala me ji wan bike înşeallah. Xwedê Teala me bike û însanê gur Quranê û sunnetê darin gelê misilmanan. Em hev hişyar bikin, misliman divê birê mislimê ne, hev hişyar dikin, rê yaxlîş bi hev re dibêjin va yaxlîş e, ê dorxê bê va dorxê ye, were rê heqê fe Xwedê Teala heqê rabane meke, heqê qismetê meke înşeallah. Teala heqê rabane meke, heqê qismetê meke înşeallah.